Radyo Dünya 107. Belê hevalino, min mizgîniyekî ji weşanxaneya Awayê bihîst, di pirtûkxaneya me de pirtûkek a helbestê zêde bû. Pirtûka Ukko Mabat a bi navê Helbesta Dînîk di nav van rojan de yê bê belavkirin. Dixwazim hinekê li ser jiyana Occo Mahabat bisekînim û piştre çend helbestên wî ji we re parve bikim. Occo Mahabat Occo Mahabat di sala 1977 de li Wanê hatiye dinê. Piştî qedandina Zanîngeha Stenbolê dest bi nivîsandinê dike. Ji xeynî helbestan ji bo fîlmên biyanî bi nivîsan amade dike. Pir fîlmên biyanî ji aliyê Occo Mahabat ve hatiye kurdîkirin. Occo Mahabat bi xebatên xwe yên teknîkî ve jî tê nasîn. Heta niha 250 bernameyên kompîterî ji aliyê wî ve hatiye kurdîkirin. Ji bo standartîzbûna zimanê teknîkî bi salan e xebatan çêdike. Occo Mahabat bi helbest, werger, nivîs û gotarên xwe yên cûr bi cûr jiyana me ya kurdewarî bi xebatên xwe yên domdar ronî dike. Ez dixwazim hinekî li ser pirtûka wî ya helbestan ku navê wî Helbestên Dînik e behs bikim. Helbestên Dînik ji 80 rûpelên pêk tê. Di nav de 69 helbest hene. Occo Mahabat di vê pirtûka xwe de xwastiye ku qalib û klîşeyên zimanê helbestên kurdî bişkêne. Lema em zimanê Occo Mahabat de şop û dengên Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî dibînin. Helbestan de şêweya modern û yên dengbêjî bi hev re hatine bikaranîn. Mijara helbestan bi giştî li ser evîn, eşq û pevşabûnan e. Occo Mahabat di nava helbestên xwe de danzdeh cûre şêwe û terz bi kar aniye. Her cûre tehmeke cuda di dilê me de dihêle. Lê rastiyek heye ku helbestên Occo Mahabat pir erotîk tên dîtin. Di helbestên wî de mijara erotîzm cihê xwe yê sereke diparêze. Lewma ev helbestên erotîk pir tên rexnekirin. Lê bi min erotîzm parçeya jiyana me ye. Ji Ehmedê Xanî bigire heta hemû stranên dengbêjî de cihekî girîng digire. Her stran de em dikarin şopa erotîzmê bibînin. Ew pir normal e. Ji ber ku erotîzm her roj tê jiyîn, her şev mêvanê me ye. Divê em vê rastiyê jî qebûl bikin. Niha dixwazim çend helbestên Occo Mahabat ji we re parve bikim. Tu bibe dêlika min. Tu bibe dêlika min ji ber ku dêlik dizanin qedr û qîmeta evînê. Bê hesab hez dikin tu dêlikane bikene. Ji ber ku kenên wan azad in, kes nikare zincir bike, qedexe bike. Tu bibe dêlika min. Ji ber ku ew jî wekî min bindest in. Ji cennetê hatine qewirandin. Sefîl in, perîşan in. Tu dêlikane bigirî. Ji ber ku girînên van ji dil in. Tu xapandin tune ye. Dildar in, dilsoz in, tu bibe dêlika min. Di dergûşa dilê xwe de min hembêz bike, bipêçe, mezin bike, her tim hez bike, hez bike. Helbest bi asoya xwe ya fireh û azad Asoya Emro her roja şemiyê di saet bîstan de li Radyo Dinyayê de.